Pêşxelat nabin. Apatan o çekti. Mun meşat kışın. Va kermeşa. Çima? Aynen lazım. Abayka. Mişi kuştu. Aman. Abay. Ya ak kermeş wala rasa xebera ve hayat mı neşin? Layna lazım ya. En iyi. Abay. Ha. Ya هر هر işe mi adam meşat kuşun. Hari bak. Layna lazım. و خلاص جينا. Ya kahele em çareseri ke dîb gel halu halu. Çe nabe ama em şap şap iş divara bên medrese koyuşan. Em meş خلاص nabe. E kamrunin em bifikirin çareseriya bir işi çiye. Kamrunin em ê bifikirin. Vega ev meş ev kermeş pêşî ji ku dê çêdibin? Ji wan gemar û qirêjan nuwalê. Ev nuwala bajêr ya binya gund û kêzîn û mêzîn û ava qelezyonê pîs û genî wê nuwalê ve diherikê û ew ava genî û çirav û teqan çê divê kermeş hemû ji wir in ne wilo? Xwe nêzîk bikim. Hinekî dî ji xwe nêzîk bikim. Ev pêşî ji wir çêdibin. Êna û heta em wê dirê em ziwa nekin, yani hinekî dî jî dûr bikeve, heta em ziwa nekin hinekî dûr keve dûr. Ka bisekin. Heta em wê dirê ziwa nekin, wê nuwala genî û ava gund û bajêr dûre derbas dibe û li wê dirê ew pîslik ji xwe keyfa kermêşan ji cê mîqropî genî û çepel ava genî re tê ew ava kêzîn û mêzîna salama ya tuwaleta dûre derbas dibe ew zibil û mibil tavêjine wan re ji xwe keyfa kermêşa ji tiştê wilo re tê. Heta em wê teqanê wê nuwala genî û çepel heta em ziwan nekin em nikarin kermêşa biqelênin. Heta tu yekê dikujê bi milyona hêkê xwe di wê nuwalê de dênin bi milyona zêde dibin. Ne wilo? Na ewil divê ku em wê ava pîs ser wê de qut bikin û wê nuwalê ziwa bikin, paqij bikin, temîz bikin. Aha. Na her şev îşê me wê ev bê. Em ê kujin. Li her malê hal û millet narazî mêşa dikujin û mêşa dikujin û ev kermêş naqele. Xilas nabin. Naxwe çareserî ev e. Deyîdî ew ava kê çê wê qenazî ya hinek serok û mezina diçê wê dinê nahêlin wan behsa wê dê bikin. Wan behsa wir dikin yani li hesabê wan nayê lewra hemû qelezyona wa insana ye wa mezina ye dibê ku naxwe ewil çi bê bila bibê em ji wan natirsin dibê ku em wê dê ziwa bikin. Naxwe heyat ji me ehlê bajêr re gund re nîne newro. A dê dî eynî wilo. Bê çawa ehlê bajêr yek bi yek liv rûn bê em ê mêşa qelênin nikarin mêşa bikujin. Heta wê nuwalê ziwa nekin. Ha eynî wilo. Em alimê İslamê, Müslüman, alim, mala, şêx, waiz, müftî, vanê ilahiyata bê em ê bi heramiya re mücadelê bikin bi îçkiyê re, bi qumarê re, bi zinayê re, bi fihûşê re, bi rûtbûn û tazîbûnê re, bi çîplaxiriyê re, bi faîzê re, bi rişwetê re, bi zulmê re, bi kuştinê re, bi diziyê re em ê mücadelê bikin weke va mêşa nikarin va xilas bikin. Ev heramî ji ku dê çêdibin? Ev zina, îçkî, qumar, faîz. Ya heta ku em yekî ji îçkî û qumarê dûr dikin, milyon kesî dî dikeve nava îçkî û qumarê de. Nuwala îçkî û qumarê bê çilo nuwala pêşiya hebû, ya ku îçkî û qumar lê serbest e çi ya? Evan qanûnê beşerî ne. Ev sîstemê layîq û demokrat ê komûnîstê sosyalîst van partî û sîstema van orgut û dewletan evana musadê didin ji îçkiyê re. Îçkî li cema serbest e. Zina serbest e. Rûtbûn û tazîbûn serbest e. Faîz serbest e. Qumar serbest e. Zina serbest e. Ya heta em yekê ji qehwê derdixin em em bên qumar heram e guneh em ji qehwê dûr dikin. Lê ev sîstemê layîq û demokrat teşwîqa qumarê dikin. Milî piyango, super toto, super loto qumarê teşwîq dike. Heta em yekê ji payîzê dûr dikin em ê payîzê neka. Bi hezara waiz û mala û şêx û îlahiyatçî dibêjin dibêjin bê payîz heram a. Lê hema ew sîstemê layîq û demokrat teşwîqa payîzê dikin. Heta tu pîrekekê tu bê ez ê wê nuxumênim ji rûtbûn û tazîbûnê ez ê wê derxim bila xwe binuxumênim li gor îslamê. Lê ev sîstemê layîq û demokrat bi dizî fîlmiyê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi şanoyê xwe, bi mektebê xwe, bi qezete û dergî û televîzyon û rêzefîlm û dizî fîlmiyê xwe çi dikin? Teşwîqa li ser zinayê û rûtbûnê û tazîbûnê çi dikin? Reklama zinayê dikin. Naxwe em çiqa we'za bikin, bi hezara, bi sedhezara waiz hene, miftî hene, mela hene, şêx hene, her tim behsa îçkî û qumarê dikin, behsa zinayê û rûtbûnê, tazîbûnê dikin, kur û nekin. Van pîsîtiya ji nav me mislimana naqelêne, narakin. Çima? Nuwala pîsîtiyê û heramiyê çi bû? Sîstemê layîk û demokrat bûn. Heta behsa wir nekin, mela û alim û waiz û şêx neçin wê nuwalê paqij nekin, ji sîstemê xeber nedin, ev pîsîtî û heramî û kuştin û dizî ji nav me xilas nabe. Yahu divê îçkê nebixwe. Lê yê ku îçkiyê çêdike mesela dewlet 40 50 heb belkî zêdetir fabrîqeyê îçkiyê hene. Ê heta ez yekê jî îçkiyê dûr dikim bi wazê xwe. Ê dewlet partî ji xwe îçkiyê serbest dikin. Fabrîqeyê wan îçkiyê hene. Ez ê çilo êdî îçkiyê qelênim? Îçkiyê xilas nabe newro. Aydî naxwe waiz, mala, şêx Divê ku çi bikin? Heger û ne bel'em bin û ne ayetfiroş û ayetpeşêr bin, divê ku ewil û ji wê niwala layîqliqê û demokrasiyê, wê sîstema ku misadê didê ji ba heramiya re, divê ku ewil hûn behsa wê bikin. Hûn wê dê biqelênin, hûn wê dê paqij bikin, wê dê temîz bikin. Hûn li wê derê îslamê bikine hakim. Gava îslam bû hakim otomotîkmen ew niwala heramî û pîsîtiya ziwa dibe. Îslam misadê nake ji îçkiyê re, ji qumayê re, ji zinayê re, ji fihûşê re, ji qetilê re, ji diziyê re. Mesela yekî ku diziyê bike, dewleta sîstema layîq û demokrat bê em ê wî bikine hepsê de. Lê ama Îslam bêje çi em ê destê wî jê kin. Yek yekî bikuje, dibê em jî em ê wî çi bikin? Dibê em ê wî bikujin. Lê sîstemê layîq û demokrat bê na wala em te nakujin. Dibê em te nakujin. Dibê em ê te kine hepsê de deh 15 sal em ê te xwedî bikin. Ya va yekî teşwîqa li ser kuştinê çêdibe, ji kuştinê natirse. Naxwe gelî alima. Heger hûn naxwazin bibine ayetfiroş û ayetveşêr, dibê ku hûn kermêşa nekujin. Weke niha va feqat çapa çapa wa ji dîwara digo em ê kermêşa kujin. Yaw kermêş hûn naqin. Hûn ê bîçkiyê re bi qumayê re hûn ê li ser wê waza kin, li ser fayîzê waza kin, li ser zinayê hûn ê waza kin, li ser diziyê hûn ê waza kin kin. Ev sed sal e hûn dikin. Ka çareserî? Çareserî nîna. Hûn xwe jî dixapênin, hûn milet jî dixapênin. Divê ku hûn çi bikin? Hûn ewil herin wê sîstema layîq û demokrat a komûnîst û sosyalîst ku misadê dide ji her heramiya re, Ji her fahşetî û çeqeliya re misadê tê, divê ku ewil hûn xwe ji wê sîstema taxût, hûn xwe qut bikin, hûn xwe bêrî bikin, eleqe û têkiliyê xwe ji wan bibirin. Wan ayeta nefiroşin bi meaşekî, menfîeteke wan partiya û dewleta. Ha hingî wê ev heramî wê ji nav me re bin. Lê heta hûn wilo nekin ev mesela we ya ev weke yeko yeko qapikê a min min kermêşek ava kermêşeka a îsa kermêşeka li ser te ya ev filan wilo çê nabe. Bi yeka yeka kermêş naqenin. Bi yeka yeka fuhûş û çepelî û heramî û zina û faîz û qetil û filan bêman ji nav me Naqin, ne wilo feqih min. Bele Seyda. Bele Seyda. Ha, we fêm kir em mesela. Naxwe dibê ku em çi bikin? Dera ku heramî jê çê dibê ewil em xwe ji wir dûr bikin, em bi wir re mucadele bikin, wê dirê tedawî bikin. Ku ew der paqij û temîz bû, otomotîkmen ev derê dî jî wê paqij bibe. Naxwe gelê alima nebine ayetfiroş, nebine ayetveşir. Xwe ji va sîstemê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîstê taxûtî Ji van partî, orgut û rêxistin û dewletê wiha eleqe û têkiliyê xwe ji wan bibirin û ewil behsa wana bikin. Berî got behsa wî yê ku îçkiyê dibixwe, wî şexsê gundî ku îçkiyê dibixwe, wê keçika gundî ku xwe rût û tazî dike, a wî yê gundî ku çê qirêdiyê dikişêne temam ev jî heram e. Hûn ê behsa vê jî bikin. Lê yê ku qirêdiyê, faîzê teşwîq dike, rûtbûn û tazîbûnê zinayê serbest dike, ewil behsa wê sîstemê bikin. Hûn behsa wan nakin, yeke yekê kermê ji.